Navenda Şehîd Amara ya girêdayî Desteya Jina Kantona Cizîrê şahiyek ji bo zarokên xwedî pêdiviyên taybet li bajarê Qamişlo li dar xist. Di şahiyê de stran ji bo zarokan hatin pêşkêşkirin û atmosfereke geş ji bo kêfxweşkirina wan hate afirandin. Her wiha lîstokên cihêreng jî hatin gerandin û xelat jî li ser zarokên xwedî pêdiviyên taybet hatin belavkirin. Desteya Jina Rêveberiya Xweser roja 21 Tebaxê ji bo piştgiriya zarokên astengdar taybet û yên nexweş bi dirûşma beşdarbûn û parastin, pêşveçûn û têkhiştin ji bo zarokatiyeke tendurist dest bi kampanyekê kir. Çalakiya ku îro hate lidarxistin jî di çarçoveya wê kampanyê de ye. Îro em rabûnin fealiya xwe muşareke kirî bi Hey'a Mer'a du Mekteb Himayetul Tifl ji bo ku terîfkirina bi zagonên ku derketine ê girêdayî zarok in Hundirê zagonên taybet ji bo zaroka derketin, ji bo parastina wan, ji bo tarîf naskirina zaroka bi heqê wan, bi wacîbê wan di hundirê jiyanê de wek eyê însan jiyankirinê wan hene. Kêleka wê jî ji xwe îro li mektebê merkez navenda me yê merkeza Şehîd Êrîş çêkirin ji ber ku wan jî îtîbar dikin zarokin astengdar ew jî wek eye zarokekî di. Ti ferq û cudayîbûn di navbera wan tune ye ji bo Te qanûnê ku hatin derketin cizek jê 10 qanûn jî girêdayî van zarokan e. Ji ber wêna yek jê hîmayet tifl e, telîm e, qanûnê parastina wan e, yek jê pêşketina wan e, jiyankirina wan e, tevlîbûna wan ê civakê.